Îro li Erbîlê ev me'rede hate derxistin bi beşdariyê 50 heta 75 lewhe hate beşdarkirin. Di nav wa de jî 25 fenanîn tê de hebûn û 25 jî ji xwediyê mefqûd re bûn. Yanî çi kes û karê ondayî 25 lewhe hate beşdarbûn li vê derê. Hîro me'redekî me Hewlêrê heye ser kesî wendabûyî. Va me'reda me vekirê sebî me texlîd zikra li ehalî mefqûdîn. Zikrê wan du bîr nakin kesî xwe yî wendabûyî hê du sal sal zekir bikin. Me'redê me em dixwazin emelekî ehalî mefqûdîn bin. Kê wendabûyî xwe hê qet bîr nake û emel hê rûk vegerê. Me'redeha dexistî tenzîm kiriye. Hêviya me ji miletê me beşdar bin di vê me'redê de, siyasetmedar, kutab, sehafiyîn, mîdya, îlam beşdar bin. Teqena dengê mefqûdîna li cîhanê bela bê, mewdû'a wa hinda nebe, mewdû'a wa bê mewdû'a reya giştî.